Zemanê Mûsa eleyhisselam de baran nebarî, xelk perîşan û rezîl bîn, tişt nehebû ku bixwin. Têk de bi hev re çûn rex pêxemberê Xwedê ku dua bikin bal Xweda ve, vê carê Rebbilalemîn ku li wan bibore û baranê ser wan de birijîne. Tişta nexweş li me mirovan peyda dibe ew e ku wextê mirov dikeve tengasiyê de hêj mirov hewara xwe digihîjine bal Xwedayê mezin ve. Dibêjin Mûsa eleyhisselam çû sahekê mezin zêdetirê 70,000 qewmê Mûsa digel Mûsa hatin wê saheyê. Wextê Mûsa eleyhisselam dua kir bal Rebbilalemîn ve, Rebbilalemîn cewab da ku navbeyna hewe de şexsekî hey qederê 40 sale li hemberê me xirabiya dike. Wextê Mûsa eleyhisselam ev cewab ji Rebbilalemîn seh kir, ji qewmê xwe pirsî ka ev şexsê he kî be, bila tewbe bike ku her ev baran nehatin, sedemê wê ew şexs e. Wextê Mûsa eleyhisselam ev cewaba Rebbilalemîn dayî gotî wan, Ev zelamê nebaş ew ê ve 40 sal e di nav xirabiyê de jiyana xwe derbas kirî, bi ecelehî ve got, Ya Rebbî, 40 sal e, ev e 40 sal e ez bêemriya te dikim, dîsa ji li ber vê cemaetê vî miletê he te ez nehetikandim, te ez razî nekirim. Ya Rebbî, ez vêga tewbe dikim bal te ve ku tu li min biborî. Piştî vî însanî tewbe kirî bal Rebbilalemîn ve, bi lez ve qirqira ewra hate sehkirin û baran ser wa de hat. Hezretê Mûsa li dora xwe dirênî û got Ya Rebbî, eve min hêj evê gunehkar der neaniye ber çav. Çima ev çi awayî te baran ser me de anî? Rebbilalemîn got, Min ji ber xirabiya yekî baran ser we qut kir û min ji ber başiya yekî ji we ji, ji ber tewba yekî ji we ji baran ser we de rijand. Mûsa eleyhisselam ev şexsê hem mereq kir û ji Rebbilalemîn xwest ku vî însanî nîşanî wî bide. Rebbilalemîn cewab da got, Evî şexsê he 40 sala bêemriya min kir, min ew li ber te de nehetikand, min şermezar nekir, vêga vî tobe kiriye û bi lêborîna min vêga jiyana xwe derbas dike, ez ê çawa wî li ber te ber niyaz bikim, ez ê çawa wî şermezar bikim? Ev e Rebbilalemîn ji rehm û kerema xwe baran ser we de rijand. Ji ber wî şexsî baran qut kir û ji ber toba wî şexsî baran ser we de rijand. Vê got tu dibînî nêvbeyna xelka de gelek mirov hene nimêj dikin lê haşa piştre diziyê dikin, pêya xirabiyê dîtir dikin. Rebbilalemîn me ji guneha biparêze, me têk de ef û mexfîret bike. Başê me baştir bike û nebaşê me hîdayet bike. Yê li tengasiyê de lê bike firahî, yê nexweş şîfa bide gê. Û yê wefat kirî emrê Xwedê kirî Rebbilalemîn bi rehmê nêzîkê wî bibe. Bimînin di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum û rehmetullahî û berekatuh.